Temaşevanê me yê delal, eva salekî zêdetir e her hefte êvara şemiyê derdikevin pêşberî we. Li ser zimanê me, li ser edebiyata me, li ser dîroka me, li ser çand û hunerê me dixebitim. Di bernameyê xwe de jî tînime ziman. Ez merivekî dîndar im û dîndarekî kurdevarî me. Ji dînê xwe jî hez dikim, ji kurdevariya xwe jî hez dikim. Lê ji siyasetê qet hez nakim. Pêsîra xwe nadim destê kesî, nakevime govenda kesî, di meqamê wana de jî naleyzim. Bi serê xwe tenê me. Çavê min ne li pera ye, ne li mal û milk e, ne şohretê ye, ne jî meqam e. Merifê zane, merifê qedirbilind, maqûl bûne mêvanê bernama min. Evana evîndarê kurdevariya xwe ne, merivne kedkar in. Vî şerefa hanê dane min, Xwedê şerefa wana daha zêde bike. Yek ji wana jî Enverê Qereçobanê sê cara bûbû mêvanê min. Dengbêjekî jêhatiye, şaîrekî jêhatiye, merivekî bênefs e. Xwedê hez bike ê dîsa dibe mêvanê bernama min. Ew merivê nefsa xwe çiqas bide ser serê xwe ew qas piçûk dibe, rûmeta wî jî kêm dibe. Divê Tu kes xwe li ser meriva zêde nebîne, bi şohreta xwe va, bi meqamê xwe va û bi mal û milkê xwe va xwe qurre neke. Qurrebûn dijminê Xwedê ye û dijminê ebdê Xwedê ye. Dostê min Profesor Doktor Metîn Yît dibêje, Mezintayî bi tenê heqê Xwedê ye, heqê ebdê Xwedê nîne. Profesor Doktor Metîn Yît, Zanîngeha Amedê, Fakulta Îlahiyatê de ders dide. Xêncî wiya jî seydayê medresekî ye û dersa feqîya jî dide. Xwedê hez bike ê çend cara bibe mêvanê bernama min. Lê belê ew merfê nefsa xwe çiqas bide binê lingê xwe ewqas bilind dibe, diçe asta jor, ewqaşî rûmeta wî ya zêde dibe. Hezkirina wî di dilê meriva de çêdibe. Dilê xelqê xwe dikire, dibe ezîzê dilê xelqê xwe. Meriv bi şohreta xwe va, meqamê xwe va, mal û milkê xwe va nabe meriv. Meriv bi exlaqê xweş û bi şerefa xwe va dibe meriv. Emrê min bi xwendinê va derbas bû. 31 sal ez memoste me, di dibistanên dewletê de dixebitim. Du hew pirtûkên min ê roman çap bûye. Gelek kêmasî di xwe de diwînim, gelek tişta jî nizanim. Ez ji bo navê xwe naxebitim. Bila zimanê me, çanda me, edebiyata me û dîroka me zîndî bimîne. Evana jiyana me Kurda ye. Yekî wî mêjiyê me ye, yekî wî dilê me ye, yekî wî kezawa me ye, yekî wî jî pişika me ye. Yek ji vana tune be Kurdevariya me sax namîne. Xizmeta min ji bo vana ye. Ji min re şerefekî mezin e. Niha tedîla me havînê dest pê kiriye. Di tedîlê de. Îstanbulê jiyana xwe berdewam dikim. Heta tadîl biqede dernakeve pêşberî we. Min bibaxşînin. Gava tadîl biqede ez ê dîsa derkevim pêşberî we. Min soz daye gelek mereva. Piştî tadîlê dibin mêvanê bernama min. Heta xelasbûna tadîlê bi xatirê we hêviya duayê we sekinî me.